Belê di roja duyemîn de xelkê Efrînê, derbederên herêma Efrînê ji Şehbayê digihêjin bajarê Tebqayê di vê yarîgehê de kom dibin. Rewşa mirovahî bi giştî dijwar e. Hîna cih ji wan re natî peydakirine, hîna çadir yan jî kamp natine avakirine. Xelk hîna li ser resîfan e, li ser cadan e, di seyareyê de otomobîlê xwe de ne. Lê îro hewldane cedî hebûn ji alî Rêveberiya Xweser, ji alî Desteya Rêveberiya Rêveberiya Xweser Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ku serdana vir kirin û hewl didin ku pêdeviyên vê we derbiderana peyda bikin. Her wiha îro ew jî derbasî kampê bûn hewl dan ku nêrînên xelkê, pêwîstiyên xelkê, pêdeviyên xelkê bibiherin. Da ku ku pêşerojê ji bo wan ka ka ji wan re kar bikin. Ez dixwazim balê bikişim ser vê yekê jî ku Kesên hane ku heta niha li Şehbayê mane, kesên hane bê otombêl, kesên hane bê weste, kal û pîr, Rêveberiyê Xweser hîro bi dehan otombêl an jî bas ji herêmên Rêveberê Xweser ber ve wir ve şandin da ku ew kesana jî ji Şehbayê bigirin ev deverên ewle. Belê barê ez dixwazim vê jî bibêjim ku hejmarek ji derbederan berê xwe dan Reqayê. Çûn li yarîgeha bajarê Reqayê bi cih bûn, hinek jî berê xwe dan cem xizmê xwe li Qamişlo her wiha li Kobanî. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, bajarê Tebqayê.